براستی پرسگرک رواندنا زاروکên Kurdan pirsgerek kevne nenûye ji piştî 2011 de piştî vê hereketê destê xwedanî ser Rojavayê Kurdistanê bi alîkariya dewletên dagirkerî Kurdistanê dest bi revandina zarokan kirine bi hezaran zarokên Kurdan revandine bi dezgehek navê xwe kiriye ciwanên şoreşger tenê şoreşgerin ji bo revandina zarokên Kurdan, tenê şoreşgerin ji bo şewitandina ofîsan, tenê şoreşgerin ji bo siyasetmedaran nefî bikin bavê jin derbî sînor. Ji bo vê yekê di dema dawî de jî xelk nema rawestiyan em geleka naz dikin xwedanê zarokan zarokê wan hatine dizîn hatin revandin dengê xwe newêrin bikin lê gelek kesa jî dengê xwe eşkere kirin û zelal kirin dengê xwe derxistin ku zarokê wan hatin revandin êgo zarokê wan berî salekî û di dwa jî hatî revandin êdî nema dengê xwe vedşêrin dengê xwe derdixin ji bo vê yekê jî dezgehên mafên mirovan dezgehên mafên zarokan gelek li ser van nûçeyan sekinîn û xwestin nas bikin ev tişt rastin yan na lê belge hene bi rastî bi navê dayikê zarokan bi navê bavên zarokan wek dibe weyneyê bi dengê evana bûn pirsgirek ji bo vê hereketa hanê yan jî ji bo vê îdara hanê ji ber berî ana 2019 de 29 Hezêranê de em zekirin li Cinêfa ku zaroka tevlî xwe nakin lê bi rastî ew biryarê xwe nehatine girêdan zarokan ji hingî jî dîsa tevlî xwe dikin zarokan ji ber deriyê malên wan dibin ji ber deriyê dibistanan dibin xelk nema êdî qebûl dikin wek carên berê xelk nema ditirsin xelk gelkî rewş xerab bûye rewşa aborî rewşê meselê gelek tiştan heye avê nanê gelek pirsgirek hene êdî nema xelk jî qebûl dikin ku zarokê wana tên revandin ji bo vê yekê jî vana mecbûr bûne ev belavoka hanê derxistine dîsa jî li xwe heq nakin tevî got hinek ji wana jî bi rêj Mezlûm Ebdê re rûniştînê hinek kes gotine erê ev zarok hatin revandin lê em ê wana vegerînin em jî bendenê ka ev zarokana wê çi wan bê vegerînin yan venagerînin ev belavok wê cê xwe negire ev belavok ti kes jê bawer nake pirsgereka zarokan pirsgerekek mezin e ku mersed mafê mirovan a Sûrî yek wek wêna ew ya cê baweriyê li hemû ekranên dinyayê gotina wêna cê baweriyê ji ber ewaya xwe li ser sekinî û eşkere ji ber vê yekê dixwazin belavok naderxînin gogî cemawerê xwerbêjin ev tişt derew em ne vî karîn û em van karan nakin lê bi rastî nayê veşartin ew vî karîne ew van karan dikin ew karê wan ku milletê Kurd biêşînin û zerar bikin.